Neqşa Kurdistanê li her çar parça, dirûşma xoleyek rewşenbîrî bû li dibistana Qamişlo ya li Kampa Domîz, ji aliyên herdu mamosteya Emîne Smaîl û Noşîn Ehmed Silo, endamên Partiya Demokrata Kurd li Sûriye El Partî. Bi hezirbûna çendîn ji keçên yên li Kampa Domîz û bi bîstike bêdeng li ser giyanê pakrewanê Kurd û Kurdistanê û serwerê pakrewanan bavê netewa Kurd semînar dest pê kir. Nifit tê ewela hemû yê petrolê ji ber Kurdistan nêzîkî her bîrê ê niftê ê herî zengîn e. Îhtiyatê nift li Kurdistanê tê qedirandin 45 milyar bermîl ey ekser min îhtiyatî el-Wilayat el-Mutehîde. Bû çar parçe di Îtîfaqiya Sykes-Picot de. Parçek jê aliyê Bakur, aliyê Tirkî, parçeyê dî aliyê Rojava yê Sûrî, parçek jê ji Başûrê Kurdistanê aliyê Iraqê, parçek jê di Rojhilat aliyê Îranê de. Û li ser mebesta wan ji ve xoleya herdu mamosteya û çend kesên beşdar di vê xolê de ji arkê re şirove kirin û gotin. Semînara me bi rastî ser cografiya Kurdistanê bû ke mewqe, ke hudûd, ke tedarîs, ke ka çi çiya tê de hene, mesaheta wê çiqas e, her parçek çiqas e mesahet, ke sukan, me behsa va tişta kir. Ji ber em bigihêne miletê xwe ino ev ev e mewtinê me. Û çiqa em bimînin yanî divê em her mafê me ev e yanî em bigihîne vî hedefê xwe. Ev bû semînara me bi rastî ser cografiya Kurdistanê bi şekil am. Me behsa cografiya Kurdistanê kir û mesaheta wê nake û sikanê wê nake û me ji hevalê xwe re got behsa gelek tişta kir serewatê wêna jî û me temenî dikirin û hevalê me îstîfadê jê ji vê semînara hanakê bikin. Rastî gelek îstîfade jê hate kirin ji qîbelê hevala ve. Me gelekî tewdîh kirin ji me re cografiya Kurdistan sikanê wê, xerîta wê, cografiya wê çawa ye. Me hêvî ne ku gelek semînarê li wir ne dayîn ji bo rêxistina jinê. Rastî seqafeta kurdî kêm e ji ber mujtemeyê me yê kurdî de. Em dixwazin seqafe zêde bibe, ji sîwan cografiya bê, tarîx bê, sewratê me bin. Zêde bibin ev tişta taban seqafe zêde bibe nav miletê me. Neqşa Kurdistanê hat şirovekirin ji aliyê Nûşîn Ehmed Silo û Emîne Smaîl. Bo wan kesên beşdar di vê semînarê de ji cihê semînarê li dibistana Qamişlo, Cemîl Osê, Kampa Domîz.